Min erebe lûr bû, erebe li pêşiya me yî. Me dîtin jî ez bêm hela. Ew jî min xwe rast bavên xaniye. Birevin xaniye î jebrê me. Me nedîtin lo. Îna min ê bigota mij bikin. Waya ereba wa. Binem karim bireşînin ha. E gule swar binim karin. Wa dîtin me dîtin abi wal men nerin. Yekî xist. Tamam. Ew erebe biteqînin. Tamam wana sê ne. Kondir bir atar da diyor. E paş hareket. Eh. At ya. Eh vebin ji rastê vebin. Ez mij dikim pêşiya xwe wala. Warê vekiriye. Hana va vî alî ajî alî nabîne. Bene kolay mı? At çat xwar. Dengê zaroka te ya. Hadi. Qad dûr ha. Deqa û bîst deqî û te deqî ne. Em herin rastî rastî em herin aqaylê qadê. Zilam erebe dîtin ha bi erebak diçûn. Em herinê me. Tê ji xwe birê em ne. E herin qadê ê go xwîne xwe wan tije kir qadê jî kî bigire. Sêbera heyî we go. Bazê bîksiyê rakim birê me. Par mar ji min nema hewce dibe. Tamam birê me. Niva erebak pêşiya me sekinî. Şarjörek dirêj tune ya. Sêbera hebû nare mezanim çi derbêjim. Deng nedin ha, deng nedin. Nava yek li çepê. Ha vana hatî wir. Böyle peşe xwe bilîzin. Yek peşe me. Ramazan ne? Ne yek de yek rastê yek çepê. Tawar viya hane ya. Tawar viya hane ewil. Yek di pêşiya me ya. Diqqet acele nekin. Ew kîl dawiye qedîr çima ne cemeye. Ev yedek nade. Tev ji ya berdin. Var şampiyon şu geldi. Azatım abi. Ne var serparêz sê heye ya li vir. Kanî. Vay, a şikestî li belê şikestî. Öyle de. Şarjörek dirêj evam rakir tamam. Giran ya. İyi dana Allah ma vallahi ya. Ramazan. Ya ya araba pişe mewraj zira binim arabe. Karibe bîne. Vay me şu. Jor az dam qadir jor Kadir ta abi, kule. Kad, Kad, Kadir abi, jor, jor, Jor bi. nar, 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 nar. Abi ya خلاص. Ew ya kîla em karin dewsayî bigirin. Abi Ama da bete araba nikaribîne. Nabi araba kişandirin birini uyarı. Tam çawa herin qadir dikare were here. Mir mir. Abi Mir direm ya. dinerin. Mir ya. Dinerin ku kasebe me bibine. Smoke xwe gerek û kar bînî. Here here. Me subuk. Kul mij bikin û herin jor. Lê belê Yek li jor bine. Yek li jor Abi jor. jor jor. Me de kar xwe li vir bavê erdê hinkî ya. Heya qad were. Xwe li vir bavên erdê birên. Tişkî bikin tune ana. Amu naram ben bomba abi. Tam carê mij bavêjin hew tamam em giş nêzîkî hev bin tamam. Em ê taliya qadê herin. Boostê xwe full bikin wa qat tê. Ew ya çawa te xist? Me bigir Ahmed abi bigir bigir heya qat. Nikar nikar. Min jî bixîne. Were dibîne. Ramazan tilê min e. Vaz meşiye ma tê her kude. Çû ez şûm valla. Şu ez geçtim. E dervî qadê ze bikin hûn karibin. Okey. Peşa peşa bir bir rast rast Ramazan. La tam öyle yani. La ma o araba çawa çi bû ya. Oğlum çok iyi bir tanesi ya. Ay headshot. Bayrama tepedendir. Arabamız kabul. Arka Al sol. arka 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 bayıldık. Patlat abi arabayı. Etki etmez değil mi lan oradan? Yok etmez tamam. Sıkıntı yok. Kurtulamaz. Çıkamıyor musunuz? Sıkmayın. Çıktık çıktık Çıkamıyor. sıkıntı yok. Çıkarız oğlum sıkıntı yok. Ama Burada bak yemeklerim var ha. Oha amına koyayım. Kanka bu ne böyle? Oğlum bu ne amına? Adam sizi vuruyor ya. Sisici bu ne ya full? Özel tutacağım kanka. Smokluyorlar şuradan. Enemies ahead. Oha! Alana bak ya. Üf. Hayır temiz değil ha. Aşağıda bizim spam bagimiz var. Gelin gelin. Ay, Azat beni hadi götürsene ona. Ha tamam gel gel. White gel. Aa, Yo yo kanka bu çocuk nereden böyle? Ya, İyilik mi ya? Akame gel Akame gel Akame gel. Akame. geldim. Beyler evimin altına insenize. Aa, Evimin altına insenize size bagete getireceğiz bekle. bir tane kitim kaldı oğlum benim ya. Aynı şekilde. Özel hepsini harcama tamam. Beyler smoklayın çabuk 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 alıyorum ben birinizi. Geriye doğru çıkın abi seri. Soldakiler temiz değil ha ben size söyleyeyim Allah çarpsın. Kanka full sis yedim lan. Sen Azat full sen- senin ben de full headshot yedim anasını satayım. 3 Ya seviye oğlum, bir kastım tane gitti. vurdu, 3 bitti seviye vallahi. kastım gitti. Şaka gibi ya. İşte ona dedim ya kaçalım buradan. Boş değiller. Oğlum bu önümüzdeki tepe doluydu bak aynı son. Canı bir. Enemies ahead. Tepedekinin canı bir. Arkamdan bak geldi. Bagi durdu buraya sat. Özer White Sam orta. Oo buraya 3 kişi geldi. Enemies ahead. O bu hileciler geldi. Hatlar var ya hileciler geldi. Vallahi bile dikkatli oyna. Bayağı adam random buktan gidiyorum geldi. Helal White. Çek onu çek onu çek onu. Oyuncusun. White yar hapı yuttunuz ha bu arada. Özer hileciler bastı. Hadi bunlara ses vermesene Özer. Vallahi bunlar temiz değil. Nerede kanka adamlar? Tam Özer'in yanındaki yerdeler. Çok yerde. Toki demişim. Bu işte C'deler C C C C'deler. 17 kişi lan sıralama yaparsınız. Gördüm birine. Helal. Özer kanka köşeye geçsene. Bir saniye ayak sesim alır diye korkuyorum. Adamlar MG atıyor oğlum. 12 kişi kaldı lan. Oo Al alan işte. alan. Ah. O alan benim alan. Alana veririm ki ben bunlara hayatta kill vermem. Ha, sol, bunlara vermeyin ha, bu hatlara vermeyin. Allah çarpsın bunlar temiz değil. Özel arabamız var mı bizim birader? Kanka araba var da yanımızda adam yani. Tepede var. Bu adam şey arabaya gelir mi diye bekliyorum da gelmez gelmeyecek herhalde. Oğlum adam neye gelsin adam izleme. Orası çocuğu ya. C'nin çatısını alayım mı? Yapayım mı böyle bir çılgınlık? Nereye baydın? Ölüm. Marked a location. Şey Özer. Önünde adam duruyor mu kanka şu an? Yok ben ilerliyorum artık C önceye doğru gidiyorum. Vallahi ben alana salacağım kendimi ya. Bundan salacağım kendimi. Git döneceğim full. Ya bu adam temizse var ya bak beni yatırın sikin amına koyayım. Çekin lan beni. Alana verdim ya. Adam bana Bakalım, attı şükür. vuruşu göreceğim var ya kafayı yersin lan. Yapabilecek Canım hiçbir şey yok. az beyler.